û tune bê mal. Berê kî cûtarî cem we hebû li gund? Wala extiyarê me cû dikirin, bo kalê me cû dikirin wala. Navê te bi xêr? Ebas. Navê gundê ku we gişt Ebas e. Gî erê navê kalkê me Ebas bû, navê min navê kalkî min e. Sed salî şîn bî berê zû. Yanî ji berî we hinek din hebûn. Are are hinek din hebûn. Xicûnek. Dema xwe îngilîzî xwe vedişêrin yanî. Erê. He? Navê te çi ye? Navê min Merwan e. Temaşekarên me hêja û delal. Vê carê jî bi 35 kîlometr me berê xwe daye rojhilatê bajarê Kobanê. Em li gundekî ne, gundekî girek tê de heye. Lê bi rastî jî dema baran dibarê ev gund li ba wan eyd e, cejn e, govend e. Ji ber wê jî niha em ketine çêle hinekî baran tê û gelek miletê gund berê xwe didê nav çandiniyê. Her kes cû dike, her kes ber pezê xwe ye. Yani gundekî gelekî xwezaya wê xweş e, jiyana wê xweş e. Ev gund jî dikeve navbera bajarê Kobanê û navberê em bêjin Çelebiyê. Temaşevanên me navê gund Qiçik e. Gelo ev nav ji ku ve hatiye? Dema me re dibê Qiçik yekser me re derê Efrînê. Çima? Ji ber ku li Efrînê ji zarokan re dibên Qiçik. Çawan dibêjin Efrîn dibê Qiçik, Kobanê dibê Zarî û Cizîrê dibêjê zarok. Lê em ê nas bikin gelo ev nav ji ku ve hatiye, kê gund ava kiriye, em bi hev re derbasî gundê Qiçik bibin, em bi hev re nas bikin, dê kerem kin. Temaşvanê me ezîz, gera me îro li gundê Qiçik e. Em derbasî cem apê Ebdirehman bûn, em yekser qedeha çayê da me û qehwa tehm da me. Spasiya wî dikin, lê mîvanekî wî ew jî li vir e, apê Mihemed ji gundekî din e, ji gundê Bîr Omerê, ew jî mîvandarê apê Ebdirehman e. Her di jî dengbêj ne. Bi rastî jî me meraq kir em her dibe jî me re me re jî stranekê bi hev re bêje. Merheba ji we re. Ahlan we sahlan. Ez kêfxweş im îro bi dîndina we em hatin ba we. Serçavan ser seran û bi xêr hatin, ser çavê me re hatin. Te dî dîroka Kurda bi dengbêjî tê naskirin. Erê. Tenê dengbêja timî dîrok gotiye. Erê. Ne? Tu zû de strana dibêjî? Walla dorê bîsi salek bîye dibêjim min ber er pir digo mena gî wan da kir. Te ji biçûkanî xwe de te digot. Erê wal emrê min 15 sal bûn min digo. Kê digot mesela em bêjin di gundê we de. Aha gundê me de kê digo sazbend hebûn vê re digotin Mamedê Kaşo. Heh. Ez di wî bi hevdin re digeriyan ez jê hû bûm. Digo ma Baqî Xido. Bes min ji Mamedê Kaşo girt. Mam Mamedê Kaşo ji ku derê bû? Ji Kobanê bû. Ji Kobanê. Dat gundê we? Ya dat gundê me em diçûne wê derê min seba xatirê sê salekê pênc min erdanekê ji xwe re çandin. Erê. Bes ez jê hû bime sê salekê erd. Ha qasa meraqê te bû. Wer xwe meraqê min lew. Erê. Kekê dilî milyon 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 milyon. Tew tew. Bravo dilê milyon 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 milyon. Weylo weylo. Oh weylo weylo. Nevinê keko biro Xwedê zeynê mola padşahê milan. 24 eşî 32 hezar malê milanê la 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 weyla la weyla weyla weylo weylo. Tew tew. Nevinê zînikan û zirikan xidiran û xidir sûryan ereban û inizan seyehan û çerkezan 32 hezar malê milanê 24 eşîrikê dike têdane weylo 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 weylo. Weylo. Pergala qehwecî bela be çêkirê qehwa Yemenê dartî girake go qehwe digere sar bû bara vacilan. Keseke nikane rake teqleke serê zimê kenara lêvane weylo weylo weylo. Dumana dile min beşera jiyane min weylo weylo weylo. Tew tew. Nevîne mêrga kurê Evdoyê Şerqî î ku ne kurê Egît û mêran be xardî şîran be nikanê rakê bar û cerdê giran e keko rakir fîncana ser bixûn teqlekê serê zimê kenara lêvan e weyla lo weyla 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 dimara dilê Em beşera canê min a lo lo wey lo wey lo wey lo kekê dilî min diyane diyane. Wey bijî wey wey dengê te sax bê. Apê Mihemed hema tu jî xwe bigî hema. Adîlê bi dengekî bane dewrêj kir lo lo dewrêj rameke fîncana ser bixwin ser sîn û tebaxa zêranayî. Paşe milan Meryakî xayînî dixman ez kete bi qilmer şerpê jin û pêriyana oy. Tew. Berfe gewre tê da tamikê te va li te vedanay. Nikê te bikuje bi destî dostane lo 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 lo. Dewrêş kure Evdo ey şirqî xiyal e lez ma rakir fîncana ser bi xûna vê te bilind serî zê me serî lê ba kokê aziyane û. Erê te ma kekê efer bi dengekî bang kir Dewrêş bira û dilî min lêyane oy. 1700 siwarî tirk û gêsanay tu bibî gure sebotey. Têkevî nêvî xaretê miyane te nikanî xelas kî saleke û şeş mehan oy. Kekê ku tu bibî erzayîle kule mêre mewte qazê rihane te dîsa nikanî xelas kî saleke û şeş mehan oy. Elo wele çû. Bi Xwedê çû maçim. Wey wey dengê te sax be bijî ji te re bijî ji te re pir xweş e. Zîngil derkeve. Apê Abdurrahman. Kerem. Xanima te jî hat. Erê. Lê çi ji me re stranekê diyarî wê bike. Ji te re bê mal em bêjim. Bê mal. Erê. Ka ya dê ka kere guher vir. Destpêkê ner vir bû. Erê. Erê bira were. He, navê xwe çi ye? Navê xwe Fadîle. We ji hev hez kir bir lê we çawa hev dile. Ka kerem kir. Wela hevalê jî ya ku ez dorxim ser re bibêjim. Ancak deh deqan şor biqede. Xwedê we ji hev re bêre. Ser serê me. Salekê eletûl min û wê va ma bîna zamane bere min hev bidiya me nedî. Min xweş ket hata mala apê min tixtor çavê min lê ket. Min dî bavê xwe re min got got ez kê te bizewicînim min got ez vê bîtir naxwazim. Got ez vê ji te re naxwazim min çûm bana mixtêr kir mixtarê gund. Min got mixtar jî merî me bû meefî va xanî hane. Got Ebas Ehmed Îbo rehmetî. Got çira tu jê re naxwazî? Got nabe min yeke didî. Got na bûke bi kêfî zê be. Na meşe dike le wela çû Xwedê qeder kir elhemdulîllah min pir serî evêşa min illa xwest. De milet divê ser bicewize ez kê çito ser vê bizewicim. Lê na stranekî diyarî xatî ke. Erê. Ka stranekî diyarî bêje. Kul û belayê Kul û belayê di vî gundî şewitî de ez û te ne bê may. Lê kul û belayê di vî gundî me de ez û tu ne bê mal. Te ne mêre bine jine tu were destî xwe bavê destî me kul û belayê em e derbas kin her du şiv û şûşê hêsine bê mal. Li kul û belayê ku me bigirin bê hûn çû hevdiney em ê bê em xwişk û biraney ber zilma Mistefa Kemal Paşa dirivine bê male temelê lê min re dernakeve. Dengê te sabe. Dema wî bi tenê dê çi stran ji te re bêje ka bigir min re bi te re. Min dizane. Ka bigir bigir. Ka tu bigire. Bigir. Nizam sêz. Dema bi tenê dibê çi sazî ji te re dikê? Xezalê dikê. Xezalê. Îro ji te re negot. May negot îro wê wê bêje. Erê. Xezalê dibên derê dibin malê dê mî. Û sazê xwe pir e. Pir e. Erê. Ne min got min Mîmed re hevalî kir. Pênc min erdanekê hat salekê didiyan cem bû xwe re başqe rat kir diwan. Însan xatirî Gişkî mana sêz mana sêz ku xwe bike sêz. Ê xwe kire sêz. 20 salin fereh me nema. Kal nema, dinya nema. Emir mezin bû. Emir mezin bû. Derd pir bû, kul pir bûn, tev hev çû. Erê. Xwedê we ji hev re bêre. Amîn. Û siheta xweş bide we. Amîn. Amîn. Em gelek spasiyê we dikin. Xwedê ji te razî be, hûn bi xêr hatin, bi selametê hatin, teva seyra xwe bi ser çavê me re hatin. Ya ehlen we sehlen hevalê. Li ser kar stran xweş in e. Ka kî ji we stranan dibêje? Merheba. Navê te bi xêr? Navê min Xelîl e. Xelîl, tu ji gundê Qiçik e? Erê. Navê te çi ye bi xêr? Quwet be ji te re. Navê te? Navê min Arif e. Arif. Rast e? Xelîl û Arif. Erê. Çi hev dine? Em lapê apê hev dine. Zarê apê hev ne? Erê. Kî mezin ji we? Ez mezin im. Tu mezin. Ger te baş da. Rast e. Erê wala. Sağ be. Hûn çi diçînin? Em genim diçînin. Genim. Erê. A naxta genim e. Ama genim me ce. Baran jî barî. Baran jî barî xweş dibe erê wala. Xweş ne? Erê wala. Anha hûn benda baranê sekinîn. Rast e. Ne? Te gundê me bejî ye. He. Av tune ye. Em Erê. genim diçînin, ce diçînin, nîs diçînin. Erê. Eva mecalê em diçînin. Wekî em fistiqan diçînin, em dar marê me hene. Bava bîrê avê tune ne? Av na bes ê vexwarinê ye. Bes. Bes. Yani na mesela bîrekê ji bo avdanê bikin, çandinê de tune? Tune ye, na av tune ye. Erê wala. Bes avê me ê bes vexwarinê ye. Erê. Û erdê me bejî ye, avê me tê tune ye. Yani baran tune be, Baran tune be, mûsima nemo. Tune. Erê wala. He. A piştî wî yanî em da colik, nîsk, genim, Kemûn, Erê. salê baran hebe ya. Baran hebe em mecal xweş dibe. Baran tune be jî zote em nebin. Yani dema dibîne baran dibare jî bawa eyd e. Ev me Govend e, dawat e. Dawata me jî zane erê wala rast e. Mûsim çê dibe, kar çê Kar çê dibe, dibe, mûsim dibe. zewci çê dibe. Aha, Ne? Erê rast e. İşte tengê de feraliqe dibe. Yani her tişt xweş dibe. Erê pas xwe dikin, gundê me pas xwe dike. Erê. Yani hewa, mecal wanî mişkê me cene hene. Me cene çêkirine gundê me, ew jî xwe dikin. Erê, erê, baş. Kama cem Xelî jî kêfa min pir ji cût re de cût. Ka ez werim kêlek te rê. He? He? Ka Xelî bê bigir çawa dikişin da walla zehmet e. Dest xwe bide. Ya deqa ki ez dikişim. Dest bigir. Ser vir de neke xwe ser vir. Ser vir. Na na vir. Vir. Erê pişt re. Dest xwe vir bigire. He. Ya rahat. Ya Xwedê. Walla zehmet e da. Eh. Em xwe gêr nakin he? No no tiştek nabe. He? Tiştek nabe. Ha temaşevanê me bera ben em ê jî bi Xelî re bigerin. Xelî ne cûtê din baş vê xweştir bû. Ê dawara ê No wala ber berê bi qantira dikirin he? He? Wala boya xweş e ma. Ev xweştir e. Erê wala boya xweş e ma. Ew bo rehetî ye. Ew rehetî. Ew rehetî boya erê lê. Ev rehetî. Ev rehetî. No boya rehetî. Ew zehme. Hala mesela çiqas dulum te cût kirî? Wala teqrîben Dûrê sed dolimî min cot kiriye. Sed. Ana hew ba? Hew berê ba? Deh dolim cot nedibû. Deh cot. Erê deh dolim cot nedibû. Yani we cotê te ro kir deh roj re gerek bû. Erê lê. Ne? Erê. Erê tu çend salî ye? Li emir min 43 sal e. 43. Karê te tim cot. Karê min cot bîtir çek tene ye. Ka min ikî herin? Yalla. Û bi ev re şûrê bikin dibê? Yalla. Meters. Em netirsin he? Erê. Te got emrê te hebû te tim cû dikir. Erê te tim cû dikir. Wala cût xweş e ha ne? Wala xweş e xwe kêfê min jê re tê. Erê wala xweş e. Ya zanê berê cûtar ya hemî stran bigotin. Erê. Wexta xwe dem derbas dikirin. Ê wala berê extiyarê berê zanibû stran bigotin. Na em nizanin. Na wala em nizanin. He? Nizanin wala. Xelîl berê kî cûtarî cem we hebû li gund? Wala extiyarê me cû dikirin, bo kalê me cû dikirin wala. Ê kî û mesela em ê herê cûtê xwe baş digotin filan kes cûtê wî baş e û der. Wala ez werga nizan bes giyan dikirin yanê xweş bûn, giyan xweş dikirin erê. Yani dikirina vî çend ji me re bêje. Ne wala bala min de tinê ku ez zanim. Yani bavê te, apê te, xalanê te kî bûn cû dikirin? İşte bavê min dikir, apê min dikir, em ê cîranê me gundê me. Ka navê wan bêje nav. Navê bavê min vir navê xwe Mistefa bû vir digot Xoceyê Hemê. He, Xoceyê Hemê. Erê Xoceyê Hemê. Xoce bû jî mele bû jî ew. Mele bû li gund. Erê erê li gund. Camî gund heye? Na ne camî zarok xwendin da. Te dikî berê dibistan tune bûn. Zorî xwendin dan vê gotin xoce. Erê apê min Mehmûd hebû, cîranê me Miçoyê Mislim hebû, Ehmedî bû hebû. Erê vanekî cotar bû, Mistefayê Evdê hebû, vana gişkî cotarî bûn yanî. Pir in yanî bes vana têne balê min a. Erê. Aha kanekî bisekir vir. Ka minekî bisekirin. Ka vemrî jî ji bo dengê wê e. Xelîl, niha di gundê we de çend cûtarî hene? Niha yanî? Wala niha dikê bê teqrîben serî malê direktorek xwe ye yanî. Her malekî direktorek xwe ye. Teqrîben yanî erê. Erê. Erê yanî gîşkî îtîmadê xwe didine ser xwe yanî her malekê teqrîben direktorek xwe ye. Yanî her kes cotê xwe dike. Her kes cotê xwe dike erê. Yanî Du malan belkî tê de direktorê xwe tune belkî di gişka ê xwe ne yani her kesek cotê xwe. Direktorê wan tune ew çi dike wan? Wana ew wan bi icra dikin ji xwe re. Direktorê icra digirin. Icra jî hingî çikî buhayê zehmetî ye yanî. Yanî wî jê re li hinek der. Wala em jî jê re dikin û hinek wekî gundê derdorê me tên ji wan re dikin yanî ew wana dikin erê. Erê. Na ev erdê kî bû? Ev erdê min e. Ê te? Erê min. Te îsal çi şandî? Wala em genim diçîne niha. Ha genim. Erê. Baran çend baran hatine heyna? Wala heyna baranek cema hatiye. Ew tenê yek Ew yek hat erê. Bes baranek baş barî? Pir baş barî erê. Erê. Tê bîra min em di Cizîrê bûn digotin Kobanê newal baran ceme pir baş barî erê. Yani anê ku zadê xwe berî baranê çandî derdikevine wana. Erê wana derdikevine. Bes hingî çikî em me derengî xist. Xelî wextê tu çi karî dikî? Wala tu karî nakim. Darê min hene ji xwe xizmeta darê xwe dikim. Darê te çi hene? Wala yê fistiqan e zeytûnan in. Xizmeta darê zeytûnan li vir dibin? Erê li vir dibin bes tişkekî ne nûrê fistiqan in. Zeytûn çikî avê pir dixwazin. Erê. Ê av jî gundê me tune ye. Ê gundê me jî niha îtîmadê xwe zêde dide ser fistiqan. Darê fistiqa pir çîne. Ha rastî jî Kobanê hemî fistiq in. Erê fistiq in erê. Ama darê zeytûnê ev çend sal in tê çandin. Erê tê çandin be ya niha jî mile dîsa diçîne yani zeytûnê jî diçîne fistiqa jî diçîne. Ama herî baş fistiq in. Fistiq in erê. Fistiq jî çîşkekî êmegê xwe yê zêde yani ne nolê zeytûnan in. Çima? Yani kê dermê zêde derman bikiye qîmetê zanibî fistiqa nisaxê xwe pir in. Zeytûnan ti nisaxê xwe wek tune bes avdan e Ew jî hene bes ne nolê zeyt fistiqan erê. Erê ew jî tu vedidê tu kurman dikujê kurm dikevinê ew gelek karê wan jî hene. Bes fistiqa cigî zêde yanî. Erê. Fistiqa cigî yemekê xwe zêde. Te baş e Xelîl saeta te xweş. Ser çavê min erê ser tu sax bî xwe. Hema ma de gundê qet çik me dît tîm ser direktorê me ew karam silav kê. Ser çavê min hatin erê û ser. Erê. Xêr hatin ser çavê min. Temaşevanê me em li gundê Qirçikê ne. Em derbas yarîkî bûn jin li vir hebûn lê em me nirî. Yarîkî xwe elûk ne yarîkî xwe jî em bêjin qaz. Ka em xwarinê jî demana. Qaz be ji we re. Merheba ji we re. He. Xwarina wan çi ye? Were were were. Ka were were were. Herduk dixwin. Ew jî dixwin. Ka ve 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 kampênê. Ka ha ha va. Ha ha ha. Ha. Ha va va xwarin xwarin ha va. Xwarin naxin. Hal vir dixwin ew. Merhaba ji we re. Çawa in? Baş in? Navê we bixêr? Min bifehîme. Navê te? Arşîn. Çi? Arşîn e. Arşîn. Ha. Navê Kurdî çi xweş ne Arşîn. Merhaba ji te re. Navê te? Xanim. Xanim. Mala te? Erê. Ji ber ku te xwarin da elûka. Erê. Dibên ciliq. Em dibên ciliq. Li Cizîrê dibên elûk. Li Kobanê dibên ciliq. Êna em dibên ciliq. Efrînê tune nizam. Çar ciliq te tene? Erê, çar min tene. Û qaz? Qaz. Çend ne? Heşt. Heşt. Tu çi karî dikî li gund? Walla karê çolê, karê malê. Wek çi yani kaş me re bêje. Û dewarê me heye em darine ber. Pez zêwe çend ne? Çiqas pir in dike. Pênc şeşek. Pênc şeşek kewte ji bo malê. Erê ji bo Ji bo mastê we, ji bo penêr. Erê. Ne? Hewa. Hûn çi çi dikirîne? Mast û penêr? Mast û penêr. Û çi va? Û dîw dikilên. Û dew? Erê. Hûn mastî kemandî çênakin? Sîrik? Na, em sîrike çênakin. Çênakin. Çiqa dema dibe mastê kemandî li Efrînê û sîrik jî li Dêrîkê. Erê. Wer zorî wergan naxwin tamam. Wergan nêxwar. Erê. Tu çi karî dikî? Tu ji der mektebê dixwînî? Erê. Dixwînî? Kar navê te çi ye? Mistefa, navê kalkê Mistefa ye? Erê navê kolik. He he. Ê wek din çi dikin, çi karî dikin? Wala soxî te. Çêlek hene, pez heye. Çêlek heye, pez heye, gî. Erê. Gî heye. He, xweş e wala. Dema mere her tiştê mere gund de hebe û bi destê mere bê xweş e. Ku mere gund re nişkê mecbûr bî xwe dike. Ne? Erê îcbarî. Tu bi xwe ji gund e lê bûka gund e? Na ez bûka gund. Tu ji ku derê? Ez dûr kêm. Ew li ku derê? Dûr e nêzîk e? Nêzik e, vî bajar me. Nêzîk e? Erê. He. Çend sal e tu li gund e? 24 sal. 24 sal tu li vê gundî û tu ji ku derê? Wala ji Tilfinderê. Ku derê? Tilfinderê. Tilfinder. Girê Spî. Ji Girê Spî ye. Erê. Xalo ez ê werim cem te bisek ka bisek ez ê werim cem te na. Gundî derdor Girê Spî. Erê. Erê. Erê baş baş e. Mala te li ku ye? Mala min li vir e. Li ku derê? Kija mala te? Ha, qeçik. Zanî mana qeçik çi ye? Qeçik yanê zarok. Zarok. Efrîn dibe qeçik. He. Kobanê dibe zarî. Erê. Cizîrê dibe zarok. Binê zimanê Kurdî çiqas dewlemend e. Efrîn dibe qeçik, Kobanê dibe zarî, Cizîrê dibe zarok. Giştî jî navê zaroka ye va. Erê. Ê, wekî din, ka ji me nekî behsa jiyana gund bike. Wala xweş e gund. Xweş e. Nan min destê xwe çê dike, lê dikirin nan. Nan tê berqê pe. Tê berqê pe. Ha, rehetî ye. Erê wala rehetî ye. Berê nan dikirin gund dikirin. Berê dikirin. Erê. Ar dihêran, aş dikirin. Erê. Na wergo tune. Tune. Nan nan vî rehetî ye. Nan rehetî ye. Erê. Conî hebû, conî. Cema hebû? Erê. He? Erê. Heyne? Heye wan dîn jî dikutin. Kar ku derê? Avîvane û mekut jî mal e. Ka ka merkut wînin? He. Çi merkut wînin? Erê. Em ê herin cem Conî. Erê. Ka zarokê te çend ne? Çar heb. Çar. Ev jî eva mezin e? O çûk e. Ev çûk e. Jê meztir e ne? Jê meztir e. Ê navê wan çi ne? Borînê min e mezin. Erê. Fermanê din Ferhat û Vijo jî. Her çar jî bi navê Kurdî ne. Erê wala. Xweş navê Ya Kurdî. tu xwest em bêjin dinya pêş ket binê. Ji nişka ve em bêjin zimanê Kurdî fermî bû û Rojavayê Kurdistanê dest bi şoreşê bû û zimanê me û saziyê me û her tişt bû ê me. Erê. Çiqas xweş e. Xweş e. Ber ema navê Kurdî qedexe bû. Te navê zarokê xwe bikira kewa diçû dewletê digot qedexe ye. Ê na. Te bikira arjîn ne? Arjîn qebûl nedikirin. Te çi nav lê bikira zarokê xwe li cem dewletê navik din lê dikirin. Birayê min jî wan e. Du birayê min, sê birayê min ew jî wan e. Her yek bi navekî ne. Mal bi navekî ne, li cem dewletê bi navekî din ne. Navê gundê me kirin erebî. Navê me kirin erebî. Ne? Dem Osmane dikirin tirkî. Lê niha di şoreşa nozdeh têmhê da hemî tiştê me bi zimanê me ye. Cil û bergê me, zimanê me, her tiştê me baş e. Ka çû çû ha kuçuk jî heye li vê malê. Kuçuk jî heye. Ez girê dane. Tişt nake. Ka em herin wir? Ka ka em herin ciyê ka em herin wir cem wa wir. Te hanî? Ê em hatin dê. Em hatin hatin. Te li vir gul jî çandine? Mala te ye ne? Te got. Ev çi ye? Ev ê çi ye? Şampoy. He? Şampoy, gulê şampo. Gulê şampo. Navê wê gulê şampo. Erê. He. Merheba. Ehlen ve sehlen. Çawa ye? Saxî te saxî. Em li cem dayikê bû tu di ber re diaxifî. Me got em ê werin cem te. Ehlen ve sehlen. Hûn bi xêr hatin. Xweştir e em werin cem te. Navê te bi xêr? Abbas. Navê gundê ku gişt Abbas e. Gî erê navê kalkê me Abbas bû, navê min navê kalkî min e. Û navê zarokek min dî wî jî got navê min Abbas e. Erê ê pismayê min e. Erê. He. Navê apê min jî Abbas bû. Erê. Û navê kalkê min jî Abbas bû. Em ji we re dibêjin malbata kî? Malbatê Abbas. Malê Abbas. Ne. Nav gundê we de sê eşîre ne? Erê. Ê din dibê? Zirwarî ne. Erê. Û maleke Elêdînî. Elêdînî. Û Qurî Bega. Em Qurî Begî ne erê. Qurî Begî. Se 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 erê. Yani Mala Abbas Qurî Begî Erê. ne baş e. Ka dikî behsa karê xwe bike tu çi karê dikî? Lo kar amedî karê çi bike wa sal mehel têne em çandinî dikin û navê çandinî. Erê. Behsa çandinê sala çandinê hebe baran hebe û çi diçîne? Ce ganim e, colik e, nîsk e. Erê. Û vay. Emrê te na ças e? Emrê min îsal 60 sal e. Îsal 60. İnşallah temenek de bes tu genç xuya te ha xuya dike. Ê tamam min tiştek nekire bin kum. Û çiz bê ez dev jê berrazim. Zarok çendir e? Zarok pênc in. Pênc? Xwedê bêrê. Ev junior dibê çi vayê? Vaya vê re dibê me kutî dên. Erê. Erê. Me kutî dên. Erê. O dên di vî cûnî de dikutin a vî cûnî. Erê. Va jî cirne. Erê. Va cirnê kevn in. Min xwedî û nedî va cirnana hebû. Ew ji bo pez av didin. Erê me tê de pez av da. Erê ka berê xwe bide kemirê jî û şûrê bî lê. Vaya me tê de pez av da. Erê. Min xwedî û nedî va cirnana hebû. Li ortê gund bû bîreke tenê bû. Bîr. Erê bîrê erebî bû kî bi kevira lêkirî bû. Yanî ew ê ferelixê bîrê mîtro mîtro ribek mîtro nîvek hebû. Me avê xwe nêzik bû sê mîtro bû. Me haşa bi kera dikişand, bi hespan dikişand, milet î ku ew ecele dikir hema dewlê çûçik kaş dikir derdixistin. Avê tolê xeroza çêbû her kesî li ber mala xwe lêxist. Av giya derket. Yani wê demê dema bîr hebû milet gî dihat ba hevde. Erê erê gî ba hevde di ber bîr derhan li ber rê bû. Erê. Gund gişkî li ser gundî şên bû. Gundî şên bû gund mezin bû. Gund gî na gî bajêr tew kes nê gund. A serê çandin mandinî tên, serê patosê tên. Erê. O tê toximê xwe dir ya ser ya diçînin, çar ya diçînin û darin. Û serê patosê jî ser ya çar ya tên hêviya patosa xwe dibin û darin. Belê. Niha ba te gund xweş e li bajar? Wele a dora bajar xweş e. Apê Ebas ji ber ku tu ji me mestir e. Em ê ji te re bêjin Apê Ebas. Ehla û sehla. Ehla û sehla. Kanekî me re behsa jiyana gund bike. Gund. Ê jiyana gund kekê welleh jiyana gund gund gî niha berê xweş bû. Berê gî li gund bûn, diçûn, dihatin, pez, dewa, ew çêlek, gî karî hev dikirin, tiştî hevdi li hevdi nedihesibandin. Niha gî dihesibînin. Niha piranê çûne bajêr jî erê. Gî erê gî li bajêr e, gî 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 va gund. Bes gund xweştir e. Erê gund xweş e, erê gund. Tu tim li gund rûşî ne? Mala te li gund e? Mala min li gund e, mala min wî han li jor e. Erê. A dorê. Cihê herî bilind e. Erê dar, hezar dar min çand ê fistiqê li çolê. Hezar dar fistiqê çandiya pê Ebas. Erê. A çi xweş e. Zeytûn jî hene? Zeytûn dorê sedakî min 121 min heye. Cakî zeytûnê xwe jî radine rê û jin dal bedine rê. Erê. Ev tumaq înce çi? Baya mekut em bê. Mekut ne? Me dibînin tumaq jî hebû ne? Erê tumaq hebû. Ev ku derê çêdikirin hev na? Bol Kobanê çêdikin. Kobanê. Kî bî necarê xwe? Ê wela necarê xwe yekî ew hebû lo. Kî? Yekî Berê digot yekî êrmalî çê dikir, bê talî yekî misliman seneat dest girt ew çê dike. Ji Kobanê? Erê. Erê. Bas çi digot ka bigir vê? Dema va radikir hana ne? Erê lê. Hana radikir. Va çi digot? Va çi digot? Digot kut dane, kut me kut te. Erê. Ka bêj bêj bêje. Lê wela rizo. Kut? Dane. Erê. Ka dayik tê bîra te? Nayê bîra te? Erê erê. Berê digotin hem hem dane dan kutane dan bilgire suh kevire. Erê rast. Ê berheva her heremekê tişek digotin. Erê rast. Na el Kobanê çi digotin? El Kobanê ma te nebû baya lo. Çi Kevin hebûn. Çi digotin? Kobanê kevin hebûn. Erê ez gihîşmê ki malan hebûn. Ba cûnî wanî mala hebûn. Erê. Ê çi digotin? Ne tê tê te. Na wellahî nêbîram. Apê Ebas gelek spasiyê te dike. Saeta te xweş. Em ê li gund bigerin. Elo sala ser çavê me û kêra te. Bînerên ezîz, niha em derbasî gundê Qiçik bûn. Yekser em derbasî mala Apê Sadiq bûn. Spasiya wî dikim, spasiya miletê gund dikim. Bi rastî jî me dixwast her kes di vê gundî bidiya, lê gelek însanê ji vê gundî çûne nav kar. Spasiya wan jî dikim û quwet bê ji wan re. Me xwest dîroka gundê Qiçik em nas bikin. Me got ji ber ku navê Qiçik li Efrînê ji zarokan re dibên Qiçik. Ê gelo ev nav ji ku ve hatiye? Xwe em ji apê Sadiq bipirsin. Ew jî resipîkî ji vê gundî ye û em jî bibin şahidê gotina wî. Apê Sadiq merheba. Ahlan û sehlan bi xêr. Sax bê. Em di ekser navê Qiçik bipirsin. Navê gundê we Qiçik e. Niha li Efrînê dibên Qiçik. Zarî û kara dibên Qiçik. Wîn dibên Zarî. Em ê ji herêma Cizîrê dibên Zarok. Ne. Navê gund dibêne Qiçik e. Ê çima navê bû Qiçik? Ê wellay nizim em gihîştine em nizanim ev gund çitonî bû. Berê dibû Qiçik yanî. Berê de. Mane tu ji berî we jî însan hebû. Ji berî me jî hebû lê şên bû. Dorê va gunda dorê 100 salî şên bû. Berê zû. Yanî ji berî we hinek din hebûn. Erê erê hinekî din hebûn. Kî bûn ew na? Erê berî me jî hinek tê hebûn û Bozan beg tê de hebû. Va erda dest Bozan begê de bû berê. Erê. Erê Bozan beg tê de hebû. Erê şêstî de em hatine vê derê. Wekî din kî hebû di gund de? Erê eşîrê Atokî sê atê din e tê de bûn. Zirwaran tê hebûn û Mûsiyan tê hebûn. Mûsiyan eşîrê Mûsiyan bire dibe. Kêtikî ne? Na. Başqa ne? Mûsî ne. Erê li halê xwe ne. Mûsî vê re dibe eşîrê Mûsî. Erê ê din? Û Atokî din jî tê de Kêtiko. Kêtika? Erê. Û ê we? Ê me jî em jî qurî begî ne. Yanî çar eşîre di gundan? Erê çar eşîre di gundan e. Erê. Belê. Û ji berî we jî gund berê avakirî bû? Berê avakirî bû. Em jî hatin li vê derê erd dane me em hatin erd teqsîm kirin dewra erd wezî kirin dane me. Belê. Hûn ji ku derê hatin? Em ji Keyligê hatin. Ew li ku derê dikeve? Em ji Keylîg Qulbê. Em berê li wê derê bûn dorê 150 sal 200 sal zû zêde li wê derê ne. Em hatine Bîrgenî. Kalkê me li Keyligê bû. Kalkê me li Keyligê bû. Bavê me dûr em hatine Bîrgenî. Bîrgenî niha xerebe av lê tune ne. Em dûr re hatine vê derê. Di şêstî de em hatine vê derê. Dema hûn hatin av heye? Em hatin li vê derê av hebû. Av mana avê jî em hatine vê derê. Erd jî dane me. Meriyê me bû, meriyê me bû erd dane me av jî hebû. Belê. Erê. Ama navê qeçik we nizanî ji ber ku berê gund hatibû avakirin. Me navê qeçikê nizanî. Na ez tişkî bêjim carekê ji min re gotin ez nizanim çiqasa rast e ne rast e nizanim. Got yekî ji vê gundî derê Efrînê. Derê Efrînê erê. Dibê vedigere gundê xwe piştî ji Efrîn vedigere ji gundiyên xwe re dibêje law navê Efrîn ji zarokan re dibê qeçik. A ku ji ber wê gotin law cara navê zariya qeçik bûye qeçik bûye ku nav ji wir hatî. Ez nizanim çiqasa rast e na rast e jî ez nizanim ev yan min bîstîbû. Belê. Apê Sadiq niha ê gund em bêjin mezinê we kî hatin vê gundî? Mezinê me bavê me hatin heft bira bûn heşt bira bûn yanî ne birê hev de bûn merî hevdî pêş bûn hat va gunda ava kirin. Navê wan çi bû? Navê wana bavê min Mistefê Evdey bû. Erê. Miçoyê Mislim hebû. Heciyê Mislim hebû. Ehmedê Mislim hebû. Ebasê Mislim hebû. Hemedê Elû hebû. Ehmedê Elû hebû. Erê malê Çîçû hebû vêre digot Çîçû. Çûkû bû vêre digot Çîçû. Nivxa Xeyr bû vêre digot Çîçû. Erê. Vana hebû. Heft heşt begî bi hevdî re bîne ber merî hevdî pêş û got va gunda ava kirin. Va gunda ava kirin. Dorê şêst sal ne em gî li vê derê ne. Lê bes niha gî jî hinek çûne bajêr e, hinek jî dorê bîstê malî kem li vê derê mane. Niha 20 mal li gund hene. Erê 20 mal li gund hene. Niha di dema em rastî jî dema em derbas bîn me nerî gund gir e û gelek mesela derbas bî Dibe sê beş. Erê dibe sê parçe yanî. Sê parçe. Ev ê we dawiyê bû. Erê erê. Ev sekî we ne ava kirî? Erê erê. Em dûrê 35 sal nehatine vî gund. Em ji gund derket di ber mala me li gund bû. Gundê xerbî bû. Erê. Em 35 nûdî dihatine vê derê. Ê hatî vir kî bû? Wîn bi xwe bû li bavê? Em bi xwe bû bavê min bû. Bavê te hatî? Erê ba em sê birane. Ji bo min em sê biran hîne. Em hatine vê derê me xane lê kirin ava kirin. Em nûdî dihatin dûrê 35 sal em li vê derê ne. Oda mîvana hebû berê? Wala li vê derê bû, oda me hebû li vê derê. Kî dihat? Mesela em bêjin her malekê odaka wan hebû, lê yek ode bû. Na her malekê odaka xwe hebû. Her malekê odaka xwe. Her malek odaka xwe hebû. Kî diçû dihat yanî. Ji berê de? Berê de. Ode yanî kes biçiya bihata tune bû. Her kesek odaka xwe hebû. Baş. Gund dema hatin bîrik tenê bû lê bîr hebûn? Bîreke tenê bû. Me haşa heywan dikirinê dewlê mezin tê hebûn, me av jê dikişand, koçer jî dihatine cem me. Yanî me binê belkî 20 mal, çel malî tê de bû. Me dewar gî pê av dida. Me heywan dikirin, hesp dikirin yekê av pê dikişand, av dida. Yanî bîr zû de aşiyê nemine va bîrê xerezan. Berê yanî em halekî teban de bûn. Halekî teban de bûn berê. Av tune bûn, vê dawî xereze derketin. Yê ku me bîr lê xist em ji hev qetiyan. Me bîr lê xist yanî her kesek çûne ser erdê xwe. Me hat vê derê lê xist, avê malê derket em hat ser lê kir. Erê berê bîra mezin a ortê gund hebû avê. We jê re digot bîra çi? Di navê kî wê hebû lê lê bes we digot bîr. Bes bîr bîr bîrê yanî bîrê malan ê mezin bû. Xwe bera danê tê pak. Ew bi destan hatibû kolan? Bi destan dihate kolandin. Devê xwe wergî vekirî bû yanî heywan diketinê kê ew diketinê kê yanî îsanê berê feqîr bû. Em gihîştinê kê feqîr bû îsanê berê. Di gund de mekteb hebû? We xwend? Na, me nexwend. Mekteb tune bû li mekteb ez gihîştimê ke tune bû. Li Bûskê tenê hebû. Na, me jî zarokî we li ku dixwînin? Niha heye, mekteb niha heye. Heye. Bes berê tune bû. Erê nav zimanê kurdî ye? Erê, erê, zimanê kurdî mekteb niha li vê derê heye. Zimanê kurdî. Di nifşê we de, cîlê we de we nexwend? Na, me nexwend. Temam. Na, me jî kesê navdar heye mesela ji gundê we çû xwendiyê, mesela tuxtor in, muhendis ne, nivîskar ne, hunermend. Kes heye ji gundê we? Na, tune ne wan. Tune. Li bajêr? Li bajêr hene, hinek derkene dervayê dixwînine, hinek hene. Erê. Ê xwendî hene. Ez doktor erê no jî derneketine. Belê. Ji xwe min jî nifşê niha hemû dixwîne. Keç û xort dixwîne. Erê dixwîne na kî dixwîne. Bi her kes dixwîne. Belkî hinek di zanîngeha de dixwîne, hinek peymangeha de dixwîne. Zorê me kî dixwend, vayê kî dixwend. Li gund wî debara xwe bi çi dikin? Wellehî dewar e. Çandiyê dikin. Erê. Erê. Genim e, cih e, em diçînin. Dewar heye, dewî re em war xwedî dikin. Bav û kalê me de dewî re em xwedî dikin. Em xwe pê îş dikin. Piraniya çandinê em bêjin genim e, cih ye. Genim diçînin, cih diçînin. Fistiq ne. Welleh fistiq neçin. Ave kêm e, cem me dar kêm çandine. Ave kêm e, erê. Bes eksêrî xwe cih diçînin. Genim e, nîsk e, colik e, erê kemûn e diçînin. Erê ku sal xêr tê şebab îsfadê jê dibînin tê. Baran e pir. De baş e mala te va bê. Gelek spas bû te. Temaşevanê me, em li gundê Qiçik digerin, em derbasî vir bûn, me dî zarok li vir dilîzin, me dî xwe pişt darê de veşartine. Ne, we xwe veşartî. Hûn çi dilîzin? Çaxconek. Hûn dema xwe dilîzin xwe vedişêrin yanî? Erê. He? Navê te çi ye? Navê Merwan. Merwan navê te? Zozan. Zozan! Ey Zozan a delal. Ev ne çiqas xweşik in ev ev zarokê vê gundî ne. Hûn çend dilîzin? Ha? Hûn çend zarok dilîzin? Çend zarî ne? Da. De. Hûn giştî meriyê hev ne? Ha? Hûn gî pismamê hev ne? Vê vê alê de. Wê li ku derê dixwîne? Qeçik. Li gundê Qeçik. Di refa çenda ye? Refa yekê. Di refa yekê? Di narê. Ne, di derê mektebê. Erê. Ah. Di ji derê? Erê. Di refa çenda ye? Refa çenda ye? Refa yekê. Di ji yekê. Di jê mestir e. He? He? Di jê mestir e. Erê. He. Ka lîstikê we çi ne? Lîstikê we. Hûn çi dilîzin vê gundî? Gundî? Hûn çi dilîzin? Dema hûn dilîzin? Tûpê. Tûpê û çi va? Ka berê xwe bide kemîrê ji bo zarok te binirin. Tûpê û çi va? Tûpê û coxconek. Hew, tenê. Tîpê kurdî çend in e? Di dere mektebê tu zanî tîpê kurdî çend in e? He? Ha hevalê te hatin. Ha ka were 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 were. Ka were were. Navê we çi ye? Navê te çi ye? Hemûdê. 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 Ka were tu were. Ka were navê te çi ye? Nafa. He? Nafa. Çi? Nafa. Nafa. Were navê te? Diana. Diana. Were navê te? Navê te çi ye? Viyan. Viyan. Navê te? Navê min Erdal. Abdala? Erdal Erdal. Erdal. Dê ka were cem were were were. Ê çi xweşik ne vê zarokên çêrî. Ka kî ji ber zîrekê? Kî xwendinê? Min kî dixwînin? Kî kî jî hatî ji we? Zîrek. Kî ji we? A mamoste erê mamostê we li bes wî. He ka zûzdan wer vire? Ka berê xwe bidin Kemîlê. Kemîlê xwe ana. He. Ka. Kî were vere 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 vere. He. A berê xwe bidin ana bidin. Hevalê wan bila bibîne ne. Ka were. Wîn çi dilîzin li gunda? Tûbê dilîzin. Û çi va? Tûbe. Û çi va? He? Em derdikevin çi qurşûnek. Kî ji kê hez dike zêde? Wî ji ev hez dikin? Ma tu giştî ez ji we hez dikim ha. Wî hevalê min ne? He? Wî televizyonê dêne rin? Wî me dibîne ser televizyonê? He? He, wate dê em bûme mîvanê we. Kî zane ji we sazekî bike? He? Kî? Te dê ka bêje? Dê. Ka vevra viyan ver ceme. Ka vevra. Dê ka. Merhaba dê cüveli. A berê xana bike. Dê. Dê ka bêje? Du bacera min bû bê tez bê elatin. Erê? Çi va? Tu bajara min bû bê te ez bê welat im Dil şikestî mayî Dê bêje. Du bajara min bû bê te ez bê welat im. Erê? Erê çi ye? He. Dil şikestî mayî. He? Dişkestî wî. He. Ka kî zanê? Tu zanê? Erê. Ka bêje. Ne. Ne bêje? Ka were cem were were cem min. Du bajara min va bê tez bê welatim. Erê. Dilîşkestî wî bê te ra xewa me. Ez dilxim xema me hesretê min barîn ax ji te. Ax ji derdê te dil perîşan im. Ne bêje? Ax ji derdê te dil perîşan. He. Tu zanê? Tu çi zanê? Tu waje. Yek din nezanê? Yek din? Sazekî din? He? Dê wer. Ka were? Viyan dê were? Dê ka bêje? Gula masiya ber xweş e. Erê? Ka vir vir bin vir vir bin. Dê ka bêje? Gula masiya? Dê? Ya min nizan birîze, nizan strana bêje. Dê dê baş e, saeta we xweş. Dê werin, ka em bay bay bikin, ana bay bay bikin. Vir vir vir, vir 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 vir, bay bay bikin. Temaşevanê me yê ezîz, em jî xatir ji we dixwazin ji gundê Qeçik. Em û zarokê gundê Qeçik. Em dibêjin bi xatirê we.